de çêbibe. Li hev rûn, hev tev sivê hev re bidin. Sêyemîn Kongreya Navenda Şêwirmendî ya Êzîdî li Elmanya birêve çû. Navenda ku ji sala 2017 ve bi fermî xebata xwe di nava Elmanya û li Kurdistanê ji bo civaka Êzîdî dikin. Erê ev kongera Yasemîn e ya Encumena Şarmenda Êzidîya li Elmanya û 21 komele û malê Êzidîya li vir hazir in ji hemû Elmanya li vir civîne îro. Her di sala em komcivîna xwe berfireh çêdikin û serok tê hilbijartin. Û her sê cîgerê xwe jî tên hilbijartin. Nemûne em bêjin di salê çûnî serok ji Êzidiyê Tirkiyê bû, serokê xwe ji Êzidiyê Sûriyê hebû û yek ji Kawkazos hebû û yek jî ji Iraqê. Li gor pîvan û yasayên bingehîn yên Navenda Êzidiya Elmanya gerek her du salan serok bê hilbijartin. Ji aliyekî din ve kar û xebata sentralê bi amar û hejmaran hate şinovekirin. Di nava navendê de ji her sê beşên Kurdistanê, Bakur, Başûr û Rojava endam hene. Dengdanê dest pê kir û deng hatin cudakirin û ev cara yekemîn e jinek dibe seroka navendeke olî û civakî li Almanyayê. Projeyê me ya yekemîn bêjin em li nava Almanya em ê projeyê xwe çêkin ya dinê jî em projeyê xwe em ê herine ser miletê xwe bêjin dewletê din jî em êzdê me ji Ermenistanê tên ji Iraqê ne ji Sûriyê me û ji Tirkiyê ne em kontakta me hê hene eba em kontakta me hê kûr jî gere bikin. Yanî em çûyîn hatina xwe jî piçkî em ji bo korona me nikaribû ev saleke me îşê xwe Baş me nikaribû çêkira. Vêga em hêvîdar in wekî êdî korona derbas bûyî be, îzna me jî hebe em herin dewletê din jî û projektê me jî em îşê xwe jî kûr bikin. Kongreya Navenda Şêwirmendî ya Êzidî li gor ezmûna salên berê li gel 29 komeleyan û bi dehan kesayetiyên navdar amade bûn û biryar li ser bihêzkirina peywendiyên derve taybet li Kurdistanê dan. Wisa guhdan bi genc û jinên Êzîdiyan. Ji aliyekî din ve jî hewldan bo ferehkirina qewareya sentralê bo navendeke cîhanî. Kawa Mihemedemîn, Kurdistan 24, Frankfurt, Almanya.